Gelek kes hene li koçberiyê xwe ava kirin, karîbûn bi ser bikevin. Her wiha karîbûn gelek tiştê baş bikin û jiyana xwe biguherin. Gelo ev kes çawa bi ser ketin û bi çi rengî? Di çi qonaxên rê derbas bûn û çi kelem li pêşiya wan hebûn û çawa derbas kirin? Em ê hewl bidin ku di her xelekekê de serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Ji vê yekê em di her xelekekê de koçberekî bikin mêvanê xwe û serpêhatiya wî ji nêzîk ve bizanin. Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM win bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Win aniha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin. Ji ber ku ew li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hurmetê me ji hemû koçberan re heye lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek rekandin dikişîne. Ji ber ku ew dikeve rojeva navdarî û afirêneriyê de. Mêvanê me yê îro çalakvanê Kurd Şêrwan Omer e. Ji bo em ji nîz ve mêvanê xwe nas bikin me li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe dikin û vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Merheba, ez Şêrvan im. Ez ji bajarê Qamişlo me, emrê min 23 sal e. Ev çar sal in li Elmanya me. Ez êşê berberiyê dikim. Almanî got yanî Ausbildung heye ev dewreke tedrîbî ye sê sal e. Û ez di berê jî min sê sala min Emelekî tetewî dikir îxathê ewna ke we gotî ez di bere ji derdikevim homê xwe re yanî alîkariya xelkê dikim eger esar be ya hadisek be ez pênc zimana diştexlim zimanê kurdî zimanê dayikê ye yê erebî yê tirkî îngilîzî û elmanî îsal jî yanî sala 2019 salek gelekî baş bû ji bo min li gelek muhimê min çêbûbûn. Sala 2017 heta weke îro yanî ji wê yekê wezîrê daxiliyê dixwest yanî hediyekî ji min re biqedimêne yanî weke caîzekî bidê min. Ew jî caîzete cumhur bû. Elmanî dibêjinê de Publikumspreis. Rastî gelekî ez kêfxweş bûm bi wê caîzê. Dema te xweş be birêz Şêrwan, cejna te pîroz be. Dema te xweş be, cejna te jî pîroz be mamosta. Dengê te Şêrwan. Dengê min? Dengê min xweş tê te? Alo? Belê. A? Belê dem baş heval. Di destpêkê de Şêrwan dixwazim tu li ser jiyana xwe ya li Sûrî biaxive qonaxa herî giring di jiyana te de li Sûrî tu ji me re bêje. Belê ez li Sûrî heta sefê diha xwend. Di medresa Tişrîn de. Belê. Û pêra sala yanî gotî ez ji berê Qamişlo me. Em sala 2011 ji Qamişlo diretin em çûne Tirkî û erê em Tirkî çar sal çar sala man û pir min dixwest ez derkim yanî Şêrwan, Şêrwan tu kari dengê xwe dûrî semaê bikî yan dûrî mobaylê bikî bo xweştir bê? Wilo temam e. Dengê min tê te wilo? Em ê navberê bistîn heya tu dengê xwe çêke Şêrwan. Belê Şirwan ez dibêjim me aniha deng çêbûye. Bûya rast e. Hetanî sefê dahat li Qamişlo xwendibû. Belê. Belê. Erê heta sefê dahat Qamişlo xwend û peyra ez derketime Tirkiyeyê em aîlê derketine Tirkiyê. Em ji wê dê yanî ez çar sal li Tirkiyê mam. Belê. Min xwest ez derkevim. Belê. Te 2011 te berê xwe dayî Tirkî sedem çi bûn? Ji ber çi? Ji ber yanî ji ber vê herba hanê û ji hêwlo yanî. Ji ber çi? Yani müstakbel me bu welat de wek tê. Belê. Piştre Tirkî te berê xwe da Almanya kijan salê de? Ev çar sal em li Almanya me. Ez hatime vê dê me sehê vê pêşin xwe li Alman de ziman. Û peyre yanî ez ketime münazemekî de. Ev münazemeke dibêje de tedawî ya îxasê yanî Belê, belê Şîran berî ku em herin ser karê te yê îxasî û tetewuî, ez dixwazim bizanibim çi astengî hatin pêşiya te dema tu li Tirkî bû û li Almanya destpêkê de? Çi zehmetî hatin pêşiya te? Zehmetî çi zehmetî nehate pêşiya min rastî û kotî zehmetî ew bû yanî ev riya ez Tirkî derketim hatim Almanya heta ez gihame vê dêrî zehmetî nema. û yanî wek gotê ev tişta hanê îrad ya yek ku xwe bi elmê li ziman yek xwe di eşê xwe de bofxîne yanî. Belê. Yanî wek gotî min ti zehmetî rastî nedît. Li Tirkî ez çar sala li wê dê mam min xwe elman di zimanê Tirkî jî yanî ez niha pênc zimanan diştexlim wek gotî û erê yanî Kesî alîkariya te kir? Rastî. Li Almanya? Li Tirkî û li Almanya? Li Tirkî yanî wek gotî ehlê melwê de hene. Lê ema yanî ez diîş de elmê misliman yanî wek gotî ez neketime mektebê de ne tişteke wilo. Û pere yanî ez hatime wext li Almanya jî yanî min xwe yanî alîkariya xwe kir. Belê. Ji ber xwe ve yanî beriya ku ez bikevim mektebê de min ji xwe re dixwenda ser înternetê kitêba min dixwend aha ji wê yekê yanî ez zû bi zû elmê me ziman. Gelekî baş. A niha dixwazim bizanibim tecrîba te ya pêşîn li Almanya çi bû ya te çawa dest pê kir li Almanya? Te berê xwe da mektebê? Te bi çi dest pê kir? Bi çi kar? Belê. Me pêşî di mektebê de min dest pê kir me zimanê xwe min luxeta xwe qewîn kir wek gotî û peyra ez ketima yanî di munazamekî de. Min dewamî dixwest ez tiştek neteweyê bikim. Tek, ji ber çi te berê xwe da karê kuafêriyê? Bikim û çimku ev êşê hanê di daîla me de çêbû yanî birêm jî yanî kuafêra yanî berbera min bûyê re jî êş dikir li Tirkî û Belê. û ji wê yekê yanî berê xwe da kuafêrtiyê çimku kêfa min ji tê tê yanî. Erê. Belê Şêrwan. Erê yanî min vê berê xwe berê xwe da kuafêrtiyê yanî ez hatim vê dê pêşê gelekî zor bû ku êş bidime me yanî Elman yanî yek nizanê ziman gelekî û wek gotî laci e yanî. Ez hatim vê dê yanî min xwe Elman de ziman kir. Tu gotî sê mehê pêşî werim bidim dest bi êş biya min kir li vê dê salona cema hûn yanî tê min got eger min bin Şêrwan, dengê te xweş nayê min, em ez ê navberekê bistînim hetanî deng çêbibe. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM ve xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me yê îro çalakvan Şerwan Omer ji Elmanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Şerwan. Xêr e Xwedê li te be. Dengê min tê yo? Belê. Aniha baş e. Birêz Şerwan sedem çi bûn ku te berê xwe da karê tetewuî? Karê tetewuî? Di warê mafê mirovan de belê. Te çawa kir? Ev tiştê hanê ev tiştê hanê belê berê dixwest yanî hîna ji çûçkanî ve min dixwest yanî ez arî xelkê bikim kêfa min ji pey şê tetewuî re dihat. Ez min li vê de yanî ev tiştê hanê dixwest û li Elmanya jî gelek munazamatê tetewuî hene yanî ê tişta dikin yanî bê muqabil yanî muqabil Belê. ne li hêviya muqabilin ji kesê din. Min wî jî kir çimku yanî ez min nedixwest ez wextê xwe nake wek gotî wextê xwe boş boş ne winda bikim. Min got yanî ez ê wextê xwe tiştekî de bikim da ez jî îstîfadekî jê bibînim û xelk jî îstîfade bînin yanî belê. Û ev karê te di kijan warî de ye Şêrwan? Karê min di warê mesela wek gotî Katastrophenschutz yanî yê hîmaya asara ye, asarat e. Hewa daya, feyadana da, arî însana dikin, arî heywana dikin mesela gelek wan mesela ber mirinê ne ji dêla em wana kê dirajne wana kê yanî em wan dineqilin mesela xestexana. Belê. Û ev çewle yanî û ji xeyna wê mesela yanî gelek dixwazin ji va dewletê erebî jî werine cem me yanî têne Elmanya. Ji bo ew jî yanî mesela teka teteweyî welatê xwe têkin. Belê. Min min di wê yekê de jî alî wan a kê kir gelekî yanî kamutercim bi zimanê îngilîzî, almanî û erebî û ke staj jî yanî min gelek dewre jî yanî min nîvê dewrê wek cem me dibêjin dewra esasî ev Grundausbildung yanî dewra esasî a kê ya yanî yek. Ê karî bê derkevê muhim e. Belê. Ya kê bidaya munezemeyê yan. Belê Şêrwan. Tu di warê alîkariya koçberan de tu kar dike. Gelo ev koçberî yên Sûrî yan welatin din hene? Rastî yanî wek gotî ev namêzin xelkê namêzin bê kesê Sûrî ne yan kesê yan yê her dewletan e. Yanî hemû dewletan e yê her kesê yanî ne bes yê Elman e yan yê Sûrî ne yan yê Û ê got tu alîkariya wan a dike kijan koçber in? Ê ez alîkariya wan a kê dikim Kurdî mesela Kurd in hinek ji wan a kê û Hinek ji wan ke meselen ev ji va dewletê erebî tên meselen ez ji wê yekê arîkar dikim. Belê. Ew meselen yanî ku hinek dewamlî dixwazin tercumana dixwazin li vê dê û yekê ez vî tiştê hanê hemû tiştê yanî wek gotî ez ne li hêviya miqabilekê ji wan me û ez vî tiştê hanê yanî ez wek gotî xêra xwe dikim yanî. Belê gelekî baş. Emelekî însanî. Te behsa di warê wergerê de jî tu kar dike. Tu çi wergerîni ji kijan zimanî? Terceme tu kijan zimanî? Zimanê Almanî. Zimanê Almanî wergerîne Erebî yan Kurdî? Ez wergerînim Kurdî carna jî carna jî wergerînim Erebî. Yanî ev dikeve ser wê însanê de bê ew bi çi zimanê diştexile. Ez pênc zimana diştexlim, Kurdî, Erebî, Tirkî, Almanî, Îngilîzî. Yanî wek gotî yanî ez bi her deverê ve yanî ez yanî ez digihime cihê xwe yanî. Belê. Ez alîkariya xelkê dikim belê. Belê Şerwan tu dibêje ev çar salê te tu li Elmanya ye. Eger tu hinkî li ser xebatên xwe di van çar sala de xebatên te ê serkeftî tu ji me re biaxive tu çawa giha vê astê? Belê rastî serkeftina min a kê gelekî di va her du salê çûyî de bûn yanî her du salê pêşî Zehf zor bû ji min re yanî heta min xwe elimand û heta min xwe xiste dilê xelkê de heta min xwe das kirin xelkê yanî ev nakê gelek tiştekî zor bû ama ev her du salê çûyîn me gelek muhimên çêbûbûn gelek gelek alîkarî kir bi xelkê re ji wê yekê di riya wezîrê daxiliyê re ev îsal me Caizet Cumhur dibêjine de Almanî navê Publikumspreis ew nake Caizet Cumhur ji derxe ket. Belê. Yanî bêyî ku ez xwe bireşhenim ji vê tiştê xwe re bêyî ku yanî ez zanibim ev tişta min derket û yanî min gelek elanat çêkirin ji emalê Teteweyê re ez dikim ser televîzyona Almanî. Di riya di riya yanî vî şuxulê teteweyê û erê yanî ez niha înşela wek gotî gelek pêşe me li pêşa me yanî êş pêşa me heye hîna ji bo emalê teteweyê yanî. Belê. Yanî hîna bêhtir û bêhtir alî xelkê bikin. Serkeftin ji bo te Şêrwan, tu dibêjî ji bo karê te yên gelek ê di warê teteweyê de te hat hilbijartin ji bo xelata Cumhur. Gelo tu ê yekemîn Kurd vê xelatê hilbijêre? Yan kesên din hebûn ku Kurdên Rojava hatin xelatkirin? Ez yê yekemîn bûm wek ku tu lace. Ez di nav 9000 însan de li hemû Elmanyayê ez yê yekî bûm yekemîn bûm ê ku ev caîze anî wergirt. Belê. Yanî ev tiştê hene yanî ev nakê însana yanî wek gotî online yek karî bû bireş hênê bê wekî çawa bike. Em nakê min heyem ji vî tiştî hîç nebû. Em nakê wek gotî di riya wezîrê daxiliyê re mir derket. Belê hestê te çawa bûn dema te ev xelat wergirt Şêrwan? Rastî ez Gelekî kêfxweş bûm lê ema yanî wek gotî ez ev qad tiştê ez dikim yanî ne ji ber pera yan ji ber hêca êza ye. Belê. Ema wek gotî yanî çêbû gelek kêfxweş. Belê serkeftin ji bo te û ji bo karê te Şêrwan. Aniha tu gelek xebatan tu dikê li Almanya eger tu li welat bûna te ev qas kar bikirana Şêrwan? Çawa? Te gelek kar tu li Almanya diki, eger tu li welat bûna tu li Rojava, li Qamişlo ban te ev qas kar bikirana? Çima na? Yanî ku ez wek niha bam, ez te dît wextê ez Rojava bûm, ez bi emir biçûk bûm û wek gotî yanî tiştek ji destê yekî naderkeve wextê yek 13 salî be, 14 salî be. Yanî di vî emrê de gotî yanî yek hîna qasir a. Lê ema yanî ku weke îro ez nakê li Sûrî bim Rojava weke Rojavaya berê be belê ez ê wilo bikim yanî çima ez vê tiştê ha nakim ez ê înşellah ez ê bêhtir jî bikim niha koç bibim. Belê. Got li Rojava ban te çi kar bikirana? Te çi dixwest tu çi karî bike? Rojava ban min dixwest yanî weke niha yanî min bû rastî jî Yanî ez bibima tişteka yanî tişteka mutetewî bikim ji xwe re. Yanî min dixwest ez dewamî ez bibima di cihê etfaiyê de ez biçûm. Yanî hîna ez biçûçkanî ve mûle digot lê ema yanî weke niha jî rastî min niha munazamek yanî xwest baş xwe vekiriba yanî ev hilmê min bû yanî ku di munazamekî de biçûlîbam û min berî xelkê kiriba yanî li welatê xwe çêtir e li welatê xerîb. Belê. Ev nerîna te Şêrwan koçberî dikare derfetên kar ji mirova re peyde bike? Çawa? Koçberî bi nerîna te tu çawa dibînin û dikare derfetên kar ji mirova re peyde bike wek bijam firas emel koçberî ji mirova re çêdike? Belê ev tiştê hanê ez çêdikim yanî wek gotî li cema nake yanî Li vê de rastî jî yanî meseln hinek îlac a bînin mezen bin şixula û tiştê wilo yanî zehf ne baş e li Elmanya. Ji wê yekê yanî gelek navkê hinek hene sîmsariyek di vê êşê ha de. Yanî mesela dibêjin ez ê êşekî ji te re bînim tê hevqa pere dê min. Yek dibê ez ê xanîkî ji te re bînim tê hevqa pere dê min. Û Rastî jî ez didê vî tiştî me. Ez heta ji min tê yanî wek gotî ez vî tiştê hanê dimenînim got got li mentiqa dora min çê dibe yanî yanî yê tê yê tê min nas dike dewam jî tê cem min û yanî înşallah heta ji min tê yanî ez arê dikim û ez berê dime yanî riya rast. Belê. Şerwan gor tu Nerîna te tu çawa dibîni? Kesên ku berê xwe danin xerîbiyê li çi digerin, li kar, li bêkarî, li xwendinê li çi digerin? Tu çawa dibîni? Rastî wextê yanî gelek gencê me yên niha têne vêdê wextê li welat bûn yanî hîna tiştek li pêşiya xwe hebûn, tiştek li pêşiya xwe dîtibûn ema gelek jî hatine vêdê gelekî xwe Değiş kir xwe xwe xeyiranda gelek yanî nema weke berê na yanî gelek ji wana ke jî li hêviya me'ûnata dimînin yê ji dewletê ji wan re tên. Belê. Yanî rastî wek gotî vê dê kêm gelek xort kêm in yanî yê ku êş dixwazin bikin yanî. Yanî dibêjin em ê çi bikin em ê çi bikin çi êş dikin yanî gelek fikrê wan a kilo yanî ez gelek kar rûniştime. Dît me terceme dikir cem tabîb nefsî yanî gelek hatine hatine wê de yanî mesela digotin yanî ez ê çima çim êş bikim 34 sala wextê perewlo mir derkevin. Belê. Belê û ev tiştê hanê ez dibînim gelekî gelekî xelet e yanî. Belê gelek li betaliyê digerin li rehetiyê digerin. Aynen wilo e. Aynen wilo. Belê Şêrwan, di demên pêş de çi projeyên te hene? Di demên pêş de rastî jî yanî ez niha gelekî gelekî bi munasema xwe re lêbikî me. Yanî ez gelekî hişbare dikim. Te dît ez sê îş hatim niha. Ez hê sîbaqa seyara de dişixulim, ez ji kuafêrtiyê de dişixulim û ez munasema xwe re me yanî. Belê. Ji bo yekê yanî ez Gelek dixotat ser min hene vê va her du heyva lê ema înşallah wê piştî va her du heyva dî her tişt baş be û wek gotî yanî înşallah her tişt wê di başbûnê de giho wê pozîtîv de diçe yanî wê tiştê baş çêbin înşallah. Belê, tu dixwazi karekî din bi rengekî din tu tevlî karê xwe bike, bike rojeva di jiyana xwe, tevlî karê te yê tetewuî û ê ku tu dibêji kuafêrî. Rastî yanî karê min ê kuafêrî înşallah ez wek gotiye yanî ez pê kêfxweş im. Ez ê ji xwe re meister jî çêbikim yanî te dît vê de dewrek heye sala dimînin em dewra tedrîbî ya. A dewre ê beriya hêvekê min xebat kir min elametên min gelekî baş bûn yanî ez yê siya bûm di sefê de. Belê. Û ev tiştê hane gelekî baş bûn haz ma ez ê ya meister jî ji xwe çêkim tedrîba meister û ev jî gelekî serkeftineke baş e ji min re yanî. Belê, ez dibêjim tu dixwazi karekî bi rengekî din tevlî jiyana xwe bike? Rastî niha nikarim. Yanî va her sê salê pêşî wê gelekî ji min re zor be yanî ku ez karekî dî jî bikim yanî nikarim. Belê Şêrwan. Em hatin dawiya xeleka xwe ji ber ku tu koçberek serkeftî ye. Bi nerîna te eger mirov bixwaze bi ser bikeve gerek çawa bike? Nerîna min rastî gerek yanî yek li pêşiya xwe mêzin e, yek li musteqbelê xwe mêzin e, yek ne li îro û sibe mêzin e yanî çi xwe tişta zor be yanî dewamlî zorî heye yanî tiştek ku gotî hesanî nayê yanî her tişt bi zorê tê yanî divê gotî muqaweme bike heta yek bigihê. Belê. Yanî ev ta di serê xwe de. Yanî gelek hene meselen dirûnin dibêjin ah ma ka çima çêm çênabe. Tamam da xwe bihene yanî înşallah yanî wê Xwedê bi te re bê. Belê. Şêrwan Omar peyama we Belê. Fermok. Tamam. Şêrwan Omar peyama we çi ye û gotina we ya dawî? Gotina me ya dawî gelek spas bo programê bo kanala Dewar û gelek spasiya we dikim dest ku hûn yanî vê cîhanê alîkariyê bi me re dikin û hûn me re me gelekî dişecayînin ku em xwe hîna baştir bikin em ke Kurdê Rojava yanî gerek dewamlî em pêşî bin û serbilind bin û serkeftin bikevin înşallah. Gelek spas birêz Şerwan got îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas. Serçav bin. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Şêrwan Omer ku ji Elmanya me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim Arîno Palo, Avan Cuma. Ez bi we re bûm Selam Ezîz, heya demek din, çarşemek din bimînîn kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê Tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.